Di 13 têrmeha 2014 de Encûmena Zagonsaz ya Kantona Cezîrê biryara yasaya leşkerkirina neçar ji bo kantonê derxist. Yasaya goj neh madeyan pêk tê de doza leşkerkirinê li hemû pêkhatiyên kantonê dike û ji her malbatekê neçarek kesek temenê wî di navbera 18 û 30 salî de li ser dema 6 mehan tevlî refê YPG bibe. Di derbarê derxistina yasaya leşkerkirina neçar welatiyên bajarê Qamişlo ji kêhên ên re nerînên cûre cûr anîn ziman. Beşek ji welatiyan piştgiriya vê yasayê dan û dibînin ku parastina herêmên Kurdî erkekî netewî ye. Gelek taze ye, gelê me vî welatî de malna heft şehîd dane û malna 4 şehîd dane û heta nava vê tevgerê de ne. Ne tiştekî hecêbe milletê me hemî tevê tevke ya Rabî. Tiştekî gelekî javiye. Heger em pê nerabî, kê bêj me re pê rabî? Ji derve vê werin, kenê xwe xwe bikin. Gavekî gelekî îcabî û divê bitebqandin. Dibînim û ev biryara godeketî ji bo çekdariyê tişekî baş e û li muddetayê baş e divê her kes alîkarî hevdûr bike divê gotî weke em tev wek hevdû bin newek ji musawa bê ji alîkariyê bê ehsas mesuliyetê bê û weda û lotxwazê dema ku milletê me merna alîkar bê çete nêzik bûn çete gelekî nêzîkî me bûn wek milletê Kubanê berxwedana Kubanê anekê giş rabûnin keç xor cin giş rabûnin berxwedanê dikin îro roja em destê xwe nedin destê hev em li ber nigahar. Li aliyekî din welatî dibînin ku derxistina yasaya leşkerkirina neçar gerek e bi lihevkirineke siyasî di navbera hemû hêzên siyasî li Rojava bê derxistin. Xwe tiştek baş e yani merod ber welatê xwe dibike lekin ne vîrengê hanek. Et helayê dibînim eno tewafuk siyasî çêbe helayê dibînim eno partiyê me bibin yek îro roja yekîtiyê ne roja ku merov bi zorê hevdû bikişêne eskeriyê gava ku partiyê me bûn yek û nakotkî ji nav hevdû derxistin wê çaxê wê xortê me ji ber xwe de wê birevin ber xwe bidin wê ber welatê xwe bidin wê welatê xwe parêzin. Divê milet timamî xilaafatê xwe bavijne pişt xwe û yekîtî çêbibe û dijî vê xetera got niha got tê ya got tê ya got hey ya got tê birî hem ji te re got divê bisekinin dijî vê Daişê û dijî rejîmê û dijî miletê Kurd bişekil am yani hekel Kubanê bê hekel Qamişê bê hekel Dêrikê bê. û ez dibêjim ji yekîtiyê pêva te helê dînîne bila kes tê muzawedata neke yani. Eyba ev 3 sala em ser derîkî weke deriyê sêmalke em li nehatine. Çavê welatiyên bajarê Qamişlo dimînin ku wê çawa yasaya leşkerkirina neçar li ser erdê were cîbcîkirin di nava hebûna gelek nakokiyên siyasî di navbera partiyên Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê. İbrahîmî kênên Qamişlo. Barîkariya efkarên min û çatin pêşkêşkirin xatire.